Ji Odessaya Homeros filmekî hat kişandin, bala xwe bidin ku vî filmî çiqas bandor li zimanê Yewnanî û firotina vê pirtûka Homeros kir di 2 hefteyan de. Tenê 2 hefteyan de. Pêşî em bi kurtahî qala film bikin. Bütçeya film bi temamî dor 205 milyon dolar bû. Film vê mehê meha tîrmehê de hevdeyê meha tîrmehê ket vîzyonê, tenê di hefteyekê de ev bütçe derxist. Di dawiya 2 hefteyan de ku hê 2 hefte temam nebûne jî, li gîşeyê 666 milyon dolar pere bi dest xistiye. Ku ev film hê li welatên wekî Çîn, Japonya û Koreyê jî neketiye vîzyonê. Derhêner Christopher Nolan ku xwediyê Oscarê ye, Oscar girtiye, ji pirtûka Homeros a bi navê Odessa ev film kişandiye. Film piştî şerê Truvayê nîşan dide. Yek ku çûne di Truvayê de bi ser ketine yan jî ew bajar têk birine, ew aştiya ku li wî bajarî têk birine bi paş ve vedigerin diçin mala xwe û tiştên ku li rê diqewimin tên ser wan di vî filmî de derdkeve pêşvê temaşebanan. Dor 2 saet û nîv film dewam dike. Ev hemû aliyekî derhêner ev film çiqas ji naveroka Odessa girtiye, çiqas li gorî wê tevgeriya ye, ev mesele hemû aliyekî din e. Lê film wisa bi bandorek û çi kirin dizanî? Li Îngilistanê eleqeya ji bo zimanê Yewnanî gelekî pêşxistin. Li gorî platforma Replay di van 2 hefteyan de 5,000 asta daxwaza hînbûna zimanê Yewnanî li Îngilistanê zêde kiriye. 5,000 tenê di 2 hefteyan de ku hê 2 hefte jî temam nebûne. Tiştekî din çi bûye? Par pirtûka Homeros, eva ku ana mesela me ye, li Îngilistanê 5,000 heb hatiye firotin. Îsal çi bûye dizanî bi vî filmî re? Anha da 35,000 heb kopî, yani 35,000 heb pirtûk daxwaz kirine. Bifikirin ku 2025 de 5,000 heb hatine firotin, anha bi bandora film re 35,000 heb kopî hatine daxwaz kirin. Filmekî bandora wê bi vî rengî ye. Sînema tiştekî wisa ye.